Ji xwe Êzdî ev li 74 fermanan derbas bûyîne lê em gelekê qala wan 74 fermanan nekin ji ber tarîxa wan e dûr e. Em ê qala ên nêzîk in heke li 2007 înfîcarek çêbû li vê derê li Til Izêr û li Sîba Şêx Xidirê înfîcar çêbû ka hêzên hebûn qewetin hebûn li neş Êzdiya bûn lê bes li yani hemaya Êzdiya li berpirsiyar bûn heke ew hemaya parastina Êzdiya bikin û parastina Şengal bikin. Ji xwe Êzdî eqeliyeke dînî ne kêm netewek in li mihafide Neynewa dieyşin û li gelek fermanan re derbas bûn lê heta niho wan nikariye heke Êzdiya biparêzin. Tecriba dî jî yeke 2014 sê heşt 2014 dîsa 12,000 qewatî Kurdî û hem cêşê Iraqê û hikûmeta Iraqê û şirtayê hikûmeta daxilî hebûn ew jî hemû li vê Şingalê de û li mihafide Neynewa hemû kê yani erkdar bûn wacibê wan bû heke parastina Êzdiya bikin. Me dît heka yekî jê nikarî hemaya Êzdiya bike parastina Êzdiya bike. Vêce hila vê hemûkê çi ye? Hil ew e heka qeweteke Êzdiya ev heqekî meşrûeke Êzdî bigihe Êzdiya ev heq qeweteke Êzdiya ji Êzdiya bête şikilandin welew qeweta wan heye û wan bi destê xwe bi qeweta xwe navxweyî heka ji nêv xwe şikilandîn şebabê Êzdiya şikilandîn ji keçikê Êzdiya şikilandîn Daîş şikênandin ne feqet Daîş li Şingalê bi tenê de şikênandin ji Mûsil bigire hetanekî bi Reqa hetanekî bi axir meqelê Daîş li Baxoz û El Baxo jî hetanekî bi wê dirê kenepê Daîş de yanî Êzdî û ev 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 eskerê Êzdiyay hekan ho Şingal de ew bû heka Daîş şikênand û hetanekî ê Daîşê herê talî jî xitwa here talî jî pê hetanekî neseqitan. Vêca yanî ev weke Êzdî heqekî wanî meşrû e qeweta wan eş wan be û ev qewetê wan şiklekî bîne resmîkirin. Lê yanî wacibeke ser dewleta Iraqê madem nikarin parastina vî kêm netewî vê eqeliyê bikin wacibê wan e heka heka sîwanekê tiştekî qanûnî ji vê qewetê re çêbikin.